دم باش تماشاوان خوبونه جب برنامه مجارك میوانک دیسمبرانن امی بر خوبن اروپایی بکی مزانن الاوروپایی جده جود ما 2023 حتی آنها پنگاوا کاتی دست بکرن پنگاوا ج ربری گلی کرد اپتوای جنرال آزادی و ج پرسکریک کرد چهار سری دموکراتیک نال گلمه هر سرگه کنگره جواک دموکراتیک اروپایی که جده که برز انگین سفر هی برز انگین دم باش Dembaş Serçava. سری امکان کتاسی قلاب پنگاوا کو جده جود می دست بکری حتی آنها سجوهری امکان مال پاگل کن Tabii despek abi penga abi vi asli despek bir süper sale be naber berapo bir tecrübe teki jiyan dike va tecrübe tevay Kürdistan'ı tevay Rojavatan'ı tevbe Türkiye'yi gırseyi belabiye hatta Avrupa'yı va tecrübe be naber te ben de berdevam kırın şu boyu yeki dost engelleyin Kürt niviskar akademisyen siyasetmedar rojnama van hatta nanka gelli Kürt'ra yeki meşyane van keseyatan asla cihanê de wekî pengava nava cihanê dest pê kir nê jotbe 2023 da dest pê kir şeş mey xwe du xwe hîşt armanca hedefkirina wî pengavê bona çareseriya psikolojika Kurd azadkirina fîzîkî ya rêbera xwe ye çünkü rêbera xwe ji girtiya İmralî de wek paradigmayekî nû derxist holê ev paradigmayê ji tevayê cihanê belav yani eğer psikolojik veri çareser kirin ji bo wî yekî pêwîst e tevayê Rojavatan li tevbet li devleta Türkiye'de nik were avêtinê daxuyanî werê dayînî ki psikolojik were çareser kirin tecrid sadece ser rêbera bu kesayeta rêbera poda tevayên civakê belaviye va ne psikolojika gelê kur tenê aslında Rojavatan navîn de psikolojika tevayên civakaya tevbe civaka nava Türkiye'de jiyan dike asla her mezinda via jiyan dike vi tecrid jiyan dike ji bo wî yekî işte ji rêve rapora azadî ji psikolojika Kurd çareseriya siyasî dê jotmeyê 2023 da dest pê kir destpêka wî vir da tiştên çêbûn em dikarin binin ser ziman vî aliyê de mesela aynı rojê tevayê cihanê da bi sedan bajarên welatan da yê bajarên mezin da bi tevlîbûna hezaran dostên Kurdan daxuyanî teybet da heta nanka jî ev tevlîbûna vî kampanyayê vê pengavê berdewam dike li her cihanê de ji Latin Amerika bigire heta Güney Afrika ji wê derê bigire Kanada, Avustralya û tevaya Avrupayê da bê navber berdewam dike hemû armanc çareseriya psikolojika Kurd girêdayê rêbera xwe çünkü wekî irade tê dîtin bi milyonan gelê Kurd heta nanka kampanyayê imza bi sal 25 sale bê navber berdewam kir bi milyonan kes imza kirin bi hinda spîtî Konseya Avrupayê da bi salanê çalakî tê darxistinê gelê Kurd heta nanka ser niga bû va jî viya rayî de vî demê de pêwîst e rêbera xwe işte azad bibe eğer fiziki azad nebe nikar pêşiya pêvajoyê werê vekirin va ji bandora xwe li tevayê rêxistinên Kurdistanê dike bona wî jî hat dest pê kirin û heta nanka jî va pengava şeş meyê xwe jî du xwişt hala yekemîn heml xilas bû ya duyemîn jî bi derketina işte Newrozan tevlîbûna Newrozan û çalakiyên girseyê li Köln Almanya'yı çevir bi 100,000 kes tevlîbû pir tesîrekî xwe mezin bandorakî mezin kir van çalakiyê jî demên pêşiya bi girseyê were berdewam kir بله دا پیشنهاد یکی حزیران هست و جمعه یکی حزیران جی برنامه پلانسازی و هم ممکن من کی به چرچوی بمر پار بکن. Tabii rastî çünkü her kadın civakê da tevlîbûna hamlê dest pê kir wekîn kesên ki li Avrupayê da li Türkiye'de koçber bûn li hemberên ev îxtîdara zihniyeta dagirker û zihniyeta faşîstiyê derketin bi hezaran nivîskar akademisyen wekî tevayê sazî rêxistin siyasetmedar ji Türkiye'yi mecbur ban derketin ji bo wî yekî jî li Avrupayê jî bi teybet rêxistin kirin yani bi dehan sazî rêxistinên nava Türkiye'de yani li Avrupa'da rêxistin kirine hebûn wekî demokratik güç birliği me bu ara jî civîn çêkir bi teybet
neri nevan jî girt ev jî ser bir esasê heta nanka jî çalakên me girseyî da jî rol û misyonekî gelek mezin dîstin çünkü van Demokratik Güç Birliği jî nava xwe da viyar nirxan eğer piskirêka Kurd werê çareser kirin eğer rêberê gelê Kurd rêber ap werê azad kirin azadiya fizîkî werê çêkirin ew ê aşitîkî mezin nava Türkiye'de teyvet evi peşkeve ji bo wî yekî jî plansazî girseydan pêş bi peşenkiya işte van sazî rêxistinên Türkiye li Avrupayda em ê yekê Haziranê da girseyî em ê çalakiya çêkin ve çalakiyana işte ji Kanada, Avustralya, İngiltere, dîsa li Fransa'da başvuru bakurê Fransa, li Almanya'da jî pênc sahên navendî da wekî Köln, Stuttgart, Hamburg, Berlin, dîsa saha navîn xeta Kölnê da bi vîya girêdayî li Basel li İsviçrê, li Avusturya li Grasê hemî jiyan da ew ê yekê Haziranê da tevlîbûna hemlê û rastiya vî pêvajoyê ew ê bîne ser ziman û dosya hatine amadekirin wekî belavok hatine çêkirin tevaya amadekariyê wan temam bûne ve jî tê xuya kirin kî gelê Kurd tenê nîne yani yê aşitiyê dixwaze yê çareserkirina piskirêka Kurd dixwaze yê fizîkî azadiya rêbera xwe dixwaze ne gelê Kurd tenê ye teybet işte destpêka hemlê vir da jî me pir net dît kî bi destê biyaniya da dest pê kir û îro dostên Kurda dev dora Kurdan mezin biye rêxistina wî fire biye û tevayê jiyanê bela biye yek hezanê ser vê esasê em ên her cî da bi pêşenkiya Demokratik Güç Birliği Avrupayê da em ê çalakiyên girseyî dar. برنس سبر نها تر یکی از بسیار آن پشتیویش برنامه جدا وی هبن. Tabii anka hamle yek destpêka me aslında bir hamle dosteme serse esasan destpêkirin. Yek kada diplomasi da meşandına ali hukuki çünkü saziyên anka ye alakadar bedengmane veki Spiti Konseya Avrupa dargeha mafir mirovaya Avrupa'yı vana hemu bedeng spinne lehemberi vana meşandına diplomasi çekirna diplomasi bu ara heditin çekirin aliyedin da jî kada civaki u çalaki da xerexistin kirine ve plan saziyen girseyî veki komita amadakar ya hamle hat bihinde evdu bi girseyî plansazî ki da pêşa xwe işte yekê Haziranê da bi pêşenkiya Demokratik Güç Birliği de wî çalakî çêbin 12 Haziranê da hemû bajaran da dîsa ji bo azadkirina fîzîkî ya rêbera xwe ew ê dosyên hatine amadekirin ew ê herin sazî rêxistina da û werê dayîn 25 Haziranê da jî salvegera sala 12 ya nobeta serokatiya Strasbourgê çê dibe 12 sale bê navber ji bo wî rojê jî dîsa girseyî pêşa Spît û Avrupa Konseyê da 25 Haziranê de ew çalakî girseyî werê çêkirin xêncê wî jî dostên Kurdan wê derewî daxuyaniya bidin aliyê çapemeniyê da ja wî daxuyaniya bidin helwesta xwe nîşan bidin pir net ew ê wê derê da mesajên girseyî da 25 Haziranê da ew ê li pêşa Konseya Avrupa û Spîtî da jî bi tevlîbûna çalakî girseyî ew ê werê pêşwazî kir. Tekala dosya kirin nava dosyan de çi hebin ew çi daxwaz hebin. Tabii dosyada bu bir tarzı. Hatta nanka işte 25 sale İmralı'da çi hatiye jiyan kirin. Sebebi avakirna İmralı çiye işte destpêka vî komploy hatta ne bir roje Kürt çi ditin. Ev tecrita li nava Kurdistanê Belaviyê çi aniye serê Kurda. Dîsa li qadên Avrupayê da ser vê esasên işte Kurdan kriminalize kirin, Kurdan terörize kirin, Kurda anyek çijan astı. Aliye jiyanê da, aliye aboriyê da, aliyên mafên mirovan dan, dîsa aliyên
dargehandan çıpıskırık jiyankine çünkü hem dizanı ki Avrupa'yı bir sedan siyasetmedar servan esasen te darızlandır o mahkemede gelekçi Ankara'da hapsada jiyandıkın ve via greda işte Kurdistan'da işte İro sedo hattı şeş roje girtiyadan grevin birçibune hele hatta Ankara'yı bir dehan grevin birçibune hat jiyankın gelek kes jiyana kudesta Vana navan dosyada vek navarok disa van komploy vırda dagırçere devleta Türkiye ile Kurdistan'da çıkır ya. Ev jinavda ne veki işte serida başlıyor Bakure Kurdistan'da işte çen rojberi dava kovani kumpasa kovani hat siyasetmedarin legal edajı sedan sal hatın ceza kırın hatın mahkum kırın Va pevajote da disavia greday dagirçeriyawi başuri Kurdistan'ı şulandinawi silahı kimyevi disa erişevi ser kampa mahmure şengale via greday lorojavay Kurdistan'da işte dagirkırna Afrin'i Grespi seri kanye o şehit kıstına katliamın ser sivilan به تیبت ten ser zaman van kırsayı bir tecrit eda yani eğer tecrit ne var van erişana Avrupa'yı bedegnedim ha çünkü hevparya bir komploy despek avi vırda işte bedesi NATO'yu hat kırın boyu iki ev devletin emteda jiyandıkın ve ki Almanya, Fransa, Belçika, İngiltere bana seranser Navavi komploylar onu misyon ekidan sermeliği. İro eğer spitici bedengdi mine ve Avrupa Konseyi bedengdi mine sergo esası gotini van devletane. Çünkü endamin bir konseyi van devletane. Van devlet talimat dedin. O konseyi gorevi berevadın. Spitici servo esası tevdigeri. Aslında emdibin spiti saziye ki sergo dikare bimeşinele hemberi işkence ve tecrita zulma ser zindanan ama vernine yani spiti per net tahyani kuda jibiyat diyar kır. Kot va muhatab verninin Konsey Avrupa'ya işte dargah mafya mrovaya gerek ev bir yardımın ki em bekarım tiştek bakın. Demek ki greyday vane ev devlet şey em tedajiyandıkın lehemberi van evi tekoşineki mezime van dosyanda jir gırseyi van halana teserziman u dem kurti da jir به تیبت به ریور اپورا هفدیتون وری چکرن çünkü 3 sale jiyanawi haber naygırtın kes nizane işte malbatawi da xuyaniydi de ve derada per net hatta nanka lekolnek itiştek haberek naygırtın işte Vezir-i Adalet ya Türkiye da xuyaniya xud de ki tecrit mine hevdittin heye işte danın standın heye bir rever afora ama tişki verci malbat ya inkar dike Parizar ya inkar kır jiboyu yekti bana hemmu hal bixan nava dosyayla ji bigirin oğul bir lezginişi bir rever afora hevdittin veri çekirin da kaziyen me sereke nava van dosyanda var. باشه برز انگی برسامه داوی بانگاوا جبنا تبلیغون خورد پیش بکره و برسی بداین بانگاوا جسادی ana kadar çi Tabii hem Serida Spiti Konsey Avrupa'yı o devletin en veki Kurdin Avrupa'yı da jiyandıkın vek Almanya, Fransa, İngiltere, İsviçre hem o devletin nava sistemi de jidirin. Bangavazi meleme gelip 40 milyon Kurd Avrupa'yı da jiyandıkça. Her kısım kırıya o irada hoş beyan kırıya bir net mesajı da ya. Spiti bir salane 100 sala benaver ve derada Bangavazi hoş dike. Reberapu iradamaya, reberapu navi naslamaya azate. Eğer em pıskrika kurt hazin çaresel ve peviste bir reberapu rehevditin şebe. Peviste reberapu fiziki veri berdan. Jiboyu yeki sazyen alakadar dem kurtida bir reberapu gerek hevditin şekin. Gerek sipiti hevditin şekin. Encamı vişi bir raya giştira pavra bike. Ya hala diyemin de şey azadkırna fiziki reberapuya. Eğer Pıskrika Kurt veri çare hazım veri çare serkirin. Pıskrika roşlata navin ve teybet hazım veri çare serkirin. Disa pıskrika nava Türkiye'de aliye ekonomide, aliye leşkeride, aliye siyasida
aliye jibaki da van psikrikan hazın veri şaresekinin peviste rever apu fiziki azatme vaji hala sereke jiboyme jiboy yelime ji enviyad beni emi hatta ne rever apu azatme be emi liqadan bin 2025 jibona me gelek mühüne salvergere şahadeta Şeyh Said 7 salı ko tamam dike. Ev işte Tiroka 7 salı da ya Tiroka Kurdistani belki katliam hattı sandın. Tıhaze bir deme da ji 7 sala diye min da ji tıhazın aynı tişte dubarakın. Jiboyvi tevayın gelme pevist eser nigabe tevayı rekhistinilme pevist eser nigabe. Em hatta ne rever ap azat nekin nikarın jiyaneki azat jiyaneki hevbeş jiyan bakın. Jiboyvi yeki emi videmi da bigirseyi liqadan da bangavaziye xwe daxaziye xwe qada riya demokratik da emi binin ser zaman Ali Jibaki da binin ser zaman emi 2025 veki hedef eki binin peşaxı ki reberafo fiziki azad. Bele, em gelek spas kirin. Spas serçava. Bele, temaşavan heja û temaşavan xwebûnê em gerçekten daviya bername xwe mijar û mêvanek birêz engîn sever ev serokê KCDK gel me bû û derbarê pêvajoyekê hezranê de berfirehî agahî de em gelek spas kirin. Dem baş.